Bismillahirrahmanirrahim. Feyda nuxmandinê, tesetturê. Tesettura çi dibê bila bibe feyda wê çi ya? Ez ê hena mînakekê ji we re bêjim. Çima Rebbê Alemîn dibê bila pîrek xwe binuxmêne, tesettur bike, xweşikatiyê xwe veşêrê. Dema ku em vêya dibêjin hinek kesê cahil û nezan ya û dibê ne esil nuxmandina dibê ku dilê yekî xirab bê. Dilê yekî pîs bê ku pîreka bi çarşev jî bibînê wê xirabî dilê wî re bibûrê. Ev tişekî vir û derew e. Divê gava dilê wî pak û paqij bê pîreka rût û tazî jî bê mêzênê tişek dilê wî re xirabî derbas nabe. Ev ya vir û derew e. Em ê ane vê vir û derewa we em ê îsbat bikin. Tişta qenc jî û tişta baş jî. Tişta xweşik jî dema ku însan çapê bikeve tebîetê însanî dikişêne. Tişta ku xirab bê, çetel bê, genî bê, qirêj bê, pîs bê ku însan çapê ket dilê wî dixelê, madê wî tê girtin, mîda wî leb dikeve dike ku vareş. Mînak ez ê ji we re bêjim. Ha ev çi ye? Ev kanalizasyon e ne wilo? Ji qewlê kurmancan dibê qelezyon. Mesela di vê cadê de em herin em ê gelek alo debkê qelezyon em ê bibînin. Serê çend metra yek xuya dike. Li bajara hûn hemû dibînin. Li ber malê we de mesela hat ber deriyê mala de û li ber hemû devera heta li ber deriyê li qunta qelezyon hene. Mesela hûn çav pê dikevin dinya alem dibire derbas dibe û zanin jî got qenelezyonê re çi derbas dibe. Çima dilê wan naxelê? Mesela zanin. Zarok jî zanê di vê qelezyonê re çi derbas dibe. Ne hewce em bêjin. Çi pîsî, çapalî û genîtî qirêjî heye tê re derbas dibe. Îcab nake em binav kin newno. Qelezyona bajêr, pîsîtî û çapalî û genîtiya wê hemû di vir re derbas dibe. Ev qelpaxeka qelezyonê ye. Ti însan nabêje ya Çima em çav pê dikevin? Mesela ane nuxmandiya. Ew qelezyon qelpaxa wê li serê ye nuxmandiya. Dilê wan naxelê. Newlo. Dilê insana naxelê. Mîda wan li hev nakevê. Navareşin. Lê wadê go zarok ne hineka ew berva dîwara tuwaleta xwe kiribin, pîsiyê xwe kiribin. Ha go ça pê bikevin yan qelpaxa qelezyonê vekirî bê û sera avêt bê. Ça pê bikevin îdî hingî xirabtir a. Mezin go ew qelezyon, ew pîsî nuxmandî bê qelpaxa wê li ser bê bi şiklekî ya. Qelpaxa wê ne li ser bê xuya bike bi şiklekî dinê ya. Newlo. Tabîatê însanî wilo ye. Bi tefekkurê tenê yanî bi aqil go zanê go li wê dirê çi heye bi wê tenê tesîra mezin go jê nefretê bike dilê wî bixelê wê tesîr nabînê jê re çênabê. Lê go ça pê bikevê ew tiştekî dî ye. Ha îdî tiştê xweşik jî. Mesela pîrekek Rabbê alemê dibê xweşikatiya xwe veşêre. Dema ku xweşikatî li ber çav bê zilam bibînê îştaha wî şehweta wî dikeve hereketê de. Lê dema ku xweşikatî a veşartî bê, tesettur bê, cileke fereh û dirêj û stûr li ser bê, xweşikatiyê wê, xetê laşê wê diyar nebin, ev zilam çi qat xeyala xwe de bibûrênê jî yanî nikare yanî xweşik e tamam. Çilo xweşik e. Çapê bikeve bi şikilekî û bi xeyalî nikare xeyala xwe li serê bişixulênê, bibetilênê. Na. Hêna xwe pîrekeke vekirî û nevekirî ne wek hev e. Mesela tu di ber liqûntekê de derbas dibê. Lewha wê, tabla wê li ser dibê liqûnte. Tu zanê ha mo zanê çi di wê liqûntê re xwarin hene. Îştîha mo nakişenê. Lê wextê ku tu herê ber cama wê, tu herê ber derî û tu çav wan beroşê xwarinê tu bikevê, êdî hingî îştîha mo dikişenê ne wilo. Naxwe xwarineka beroşeke xwarinê, sifreke xwarinê ku perde li ser bê. Qelpaxe li ser beroşê bê û qelpaxe vekirî bê mo çav pê bikeve zehf ji hev cuda ye ferqa wê heye no. Bi dîtina dîwarê luquntê heta dikarê li dîwarê luquntê mêzêne. Heta tu dikarê li wê beroşê mêzêne beroşa çiqa xwaneke xweş tê de jî bê li beroşê mêzêne. Îşteha mirov tiştekî ferq nake. Lê got qelpax ser beroşê rabû yan tu ketî nava luquntê de te dît îdî hingî mirov çava xwarine dikeve bêhtir îdî dilê mirov tişê de newno. Aha haydî pîrek jî eynî wilo ye. Na xwe va kesê got bê ya Tiştek dilê me re nabûrê ew virra dikin derewa dikin. Ewane dixwazin ku pîreke rût û tazî bin ji bo ku her tim li ber çava bin, keyfa xwe wa bikin, çavê xwe ji wa têr bikin. Ew dibê bila pîreke azad bê, pîreke vekirî bê, serbest bê ji bo ku rehet xwe bigihînin nêçîrê. Weke ku rûvî dixwaze ku mirişk, mirîşka azad bin. Ne di pişta têlê de bin, ne di pişta dîwar de bin, derkevin ew jî ji xwe re li çola bigerin, azad bin. Rûviyekî ku azadiya mirîşka bixwaze ne ji xêra mirîşka re ye. Gur dixwaze ku pezî azad bê, şivan ser serê wî nebe, deriyê koxê vekirî bê, hewşa koxê, hewşa malê derî li ber nebe. Hewşa koxê vekirî bê û li çola bigerin bê şivan a azad bin. Gur azadiya pez dixwaze, rûvî azadiya mirîşka dixwaze. Haydî van kesê xirabê pîs, sîstemê layîq û demokratê komunîstê sosyalîst got bê bila qadine ozgurluk azadiya jinê yanî got bê bila jin azad bê, rût û tazî û vekirî bê, bar û pavyon û dîskot û dawet û govend û reqsa û şerqî û kilam û strana Dengbêj û hozan û hunermenda re rabirûnin ji bo ku xwe rehet bigihîne pîrekê û ji pîrekê pera qezenç bikin wê ji xwe re bişixulînin di reklamê xwe de di îş û karê xwe de pera jê qezenç bikin. Ha vê dixwazin. Êdî Allah Teala dibê na bila pîrek xweşikatiyê xwe veşêrê dema ku derkete derve tesettûra xwe xwe de bike. Dibê ya nebî ya eyuhen nebiyyu qul li ezwacîka ji jinê xwe re bêje ey pêxember we benatîka ji keçê xwe re bêje we nîsail mu'minîn û ji pîrekê bawermenda re bêje yudnîne aleyhîne min celabîbihîne bila cilbabê xwe bi ser xwe de bikin dema ku derketine derve bila çarşefa xwe cileke fereh dirêj stûr bila li xwe bikin ku xweşikatiyê wa xetê laşê wa ku xuya neke. Fêhmû? Êdî gelî pîrekê heke tu bawermend î, tu xwe ji yekî ji her sê sinifa bê tu mecbûr î. Yan tu jina pêxember bê. Niha jinê pêxember aleyhisselam nînin. Yan tu keçê pêxember bê tu ne keça pêxember î. Û tu pîrekeke bawermend bê tu mecbûr î xwe binixumînî. Heke tu bê ez ne bawermend im êdî eleqa me bi te nîne. Nixumandin ji te re ne ferz e. Nixumandin ji pîrekê bawermenda re ferz e. Evanê ku ne bawermend in bila adiz nebin, bila li zora wan newê. Me ji wan re negotiye xwe binixumênin. Me ji wan re behsa nixumandinê me nekiriye û em nakin jî. Erê. Carna Watê ku li ser va TikToka di weşanê zindî de hinek xwarina xwe dine nîşandan ya û dibê ava te kir ku dilê xelkê çi wê de gunhê wa kete stû te de. Ku hinek wilo di weşanê zindî de canlı yayînê de xwarinê dixwin yan fotrafê sifrê parve dikin ya dê ma ne gunhe tu va xwarina nîşanî xelkê dikê belkî li malê xelkê ev xwarin nînin û vê kêlîkê li ber wa tune ava dilê wa çi wê de gunhê wa kete stû te de. Mezê her tim wilo dibêjin. Min jî carna bi qestî fotrafê xwarinê min danî ser profîlê TikTokê weşana zindî. Min digot bila xuya bike hemû kesê ku dihat ya digot ma ne gunha em çava xwarina dikevin dilê me çi de. Ha eynî wilo min ji bo Ku hûn fehm bikin, ê naxwe va pîrekê rût û tazî ku derdikevine derve xweşikatiyê xwe derdixin û xwe dixemilênin û teşhîr dikin. Çima hûn ji vêya re nabê ma ne guneh a? Ku pîrek xweşikatiya xwe teşhîrî zilama dike, dilê wî zilamî şehweta wî çê serê. Ew zilamê ku bêne wela tiştek dilê min de nabûrê ew virra dike derewa dike. Yan nemêr e, ne zilam e, yan jî milyaket e, yan jî derewa dike. Ê piştî ku ne milyaket e. Û zilame ne xwe derewa dike. Tamam. Êdî xwe nexapêne. Nebine weke rûvî û gur gon bê azadiya mirîşka û azadiya pez. Win derewkar in. Win virra dikin derew.